Îro şêniyên li ji kantonên Tabqa, Reqa û Dêrazorê nobeta bendavê dewr girtin di roja 85an xelkên ji pêkhateyên Ereb û Kurd bi dîlanan bendavê xemilandin nûçegihana me Ciwana Cuma dîmenên dawî li bendavê ji me re ragihand. Îro roja 85an e ji nobeta bendava Tişrînê bendava Berxwedanê ku gel bi coş û heyecaneke mezin li ser bendavê nobeta xwe dewam dikin. Îro gelê bajarê Reqa, Tebqa, Dêrezor û koçberên Efrînê hatine li ser vê bendavê nobeta xwe digirin. Gelê bajarê Dêrik, Çilaxa û Rimêlan, Girgelege û Tilkoçer jî îro vedigerin bajarên xwe an ku vegeriyane jî. Niha gelê ku li ser bendavê Gelê bajarê Reqa, Tebqa, Dêrezor û gelê koçberên Efrînê ne weke ku min gotî bi coş û heyecaneke mezin dîlana azadiyê li ser bedena bendavê digerînin û soza xwe bi û piştgirtiya xwe bi hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin ya Pejêre nû dikin. Ez li vê derê dikarim hinek Peyam rasterast werbigirim. Birêz hûn bi xêr û silamet gihaştin vê derê. Peyama we çi ye? Peyama me ji bo tevahî gelê me, bira gelê me dilrehet be. Madem hêzekê me yî wekî Qesedê heye û bi heyvane ber xwe dide ye û bê beramber, bira em jî di wê bawerî de bin ku destkeftiyên herî mezin jî wê bi vê hêzê were. Gelek spas. Peyama we çi ye? Cejna we pîroz be. Cejna we jî pîroz be. Cejna hemî temaşanê me pîroz be. Em dibêjin em piştê hêza xwe ne, em piştê Qesedê û YPC'ê ne. Em tu cara jî em natirsin û em nakevin. Belê gelek spas. Peyam jî tenê ew e ku heta dawî ew ê piştevanê hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ bin. Yadê hûn bi xêr hatin. Sax bî. Tu ji kur e? Ji Efrînê me. Tu ji Efrînê hatî. Înşallah demek nêz de em bi hev re vegerin Efrînê. Peyama we çi ye li ser vê bendavê? Peynama me hev seda seda me ye. Em ti carî dest jê bernadin. Sedê şehîda ye, sedê milet e. Avê me, kehrebê me gî jê tê. Her tim ê sêr be û hit çavê Erdogan be û çavê dijmin be û em dibên serkeftina me di vir de ye. Û aqbêl enşallah çar parça Kurdistanê rêzgar bibe. Gelek spas. Belê bînerên hêja ev e atmosfera roja 85an li bendava Tişrînê ku gel bi coş û heyecaneke mezin li vê derê dîlana azadiyê digerîne û dibêje çi bibe bila bibe heta dawî em ê piştevanê hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ yên ku di van kêliyan de destanên lehengiyê di nava tunelên şer de dinivîsînin îro Roja duyemîn e ji cejna Remezanê ye, ava ye gel dîlana azadiyê li ser bedena bendavê digerîne.